Hejmarek nivîskarên Sûrî çîrokên girtî wendayiyên şerê Sûrî kom kirin û weke arşîfekê amade kirin. Navê wê arşîfê jî kirin Girtî û Wenda. Li Şamê ahenga îmzekirina wê arşîfê bi rê ve çû. Peyamnêrê Rûdawê Dilxwaz Mihemed ji Şamê li gel min e. Dilxwaz xêr hatî û li cem te ye. Kerem bike û çend nivîskar tê de beşdar bûne û behsa çi dikin bêhtir? Belê dilbixwîn demê te baş be ev ew pirtûkan ha li ber destê min e ku ji 450 rûpelî pêk dihêt. Ev pirtûk jî bi navê Girtî Windabûyên Sûriyeyê çar nivîs şeş nivîskar tê de beşdar bûne. Ew belgenameyê Girtî Windabûyên Sûriyeyê ji sala 2011 ta sala 2020 di nava Vê pertûkê de hatiye tomarkirin. Li vê derê ez dixwazim kesek ze serpirştiyarê nivîsandina vê pertûkê werbigirim. Ew bêtir behsa naveroka vê pertûkê bike. Ew jî Sena Bazcî ye. Stazê Sena îze bi tehkî. Birêz Sena, heger tu ji min re behsa naveroka pirtûkê bikî. Pirtûk deh sal ji girtin û wendabûnê dike, ji 2011 heta 2020 an. Binpêkirinê mafê mirovan li ser xaka Sûriyê şîrove dike li cem hemû ew hêzên ku Sûriye kontrol kiribûn. Li cem me gelek hêzên dîfakto hene. Hemû bi rêya çand û hunerê. Ev belge çawa hatin komkirin? Em ji 14 salan ve li ser komkirinê kar dikin, komkirina madî û belgekirina wê û bi rêya vê arşîvê me em beşdar bûn di avakirina zanyariyan li ser rewşa Sûriyê, herwiha hewl tiştên li piştî bûyerên rojane ku li Sûriyê dibin, herwiha derbarê pêşeroja Sûriyê ku em dixwazin. Belê heniha rêwresmê îmzakirina vê pirtûkê bi rê ve çê Dilbixwîn li vê derê hêjayê gotinê ez dixwazim amaje bi vê xalê bikim. Niha kesek di nava panelê de beşdar e ku ew jî Rexey Dilterterî ye. Ew kesê firokevan e yê ku di dema bajarê Hemayê berdoman kirin bi firokeyan. Ew ew firokewan bû ku nexwest wî bajarî topbaran bike. Di encama wê de rejîma berê ya Sûriyeyê ew girt. Û 43 sala ew xiste di zindanê de di dema rizgarkirina Sûriyeyê de ew ji zindanê hate derxistin. Bi rastî kesûkarên wî xelkên Sûriyeyê yê ku ew nas dikirin nizanîbûn ku ev kese heta wekû niha sax e û di nava zindanê de maya. Bêgoman ev pirtûka ku niha li vê derê rêwresma îmzakirina wê bi rê ve diçe, çîroka bi dehên girtiyan yên ku li Sûriyeyê bûn di nava zindanên rejîma berê ya Sûriyeyê dibûn ku beşekî zêde ji wan heta wekû niha nexuyayiye ku li gorî amarên Netewên Yekbûyî 103,000 windabû heta niha di Sûriyeyê de heye. Her çend zindanên Sûriyeyê hatine vekirin lê çarenivîsa van kesa ne diyar e. Belkî we wekû Rûdaw me gelek caran kesûkarên yan jî mîtîngê kesûkarên girtî û windabûyên Sûriyeyê me şopand ewan daxwaz dikin ku rewşa kesûkarê wan yên çarenivîsa Dilxwaz, di nava vê pirtûkê de weke arşîfekê hatiye amadekirin. Kurd hene Dilxwaz. كيف عشت يا زوج كيف عشت هذا الشيء من خلال كيف عاش. Dilbixwîn ev pirtûka encama deh sal e yanî çîrokê bi dihê kesên girtî û windabû yanî ji 450 rûpelî pêk dihê di nava de ku eger em bibînin resmên van kesê ku girtî ne wekû tablo ji bo wan hatine Ev pirtûka ger ez bi giştî behsê bikim derencamê komkirina belgenameyê deh sala ye û deh sala belgenameyê van girtiyan hatine komkirin û di nava vê pirtûkê de hatiye nivîsandin. Bêguman dilbixwîn di van 103,000 windabûyên Sûriyeyê de hejmareke mezin ya Kurda heye çi li taxê Kurdan eger ez behsê bikim taxê Kurdan ku li vê derê ye nêzî 1500 yan ji wan dabûyê wan heta wekû niha ye çarengî sewa nexuyaye beşekê mezin jê Kurdê me yên Rojavayê Kurdistanê ku di dema. rejîma berê ya Sûriyeyê de hatibûne girtin, çarenivîsa wan nexuye ye. Dema ku me mîtîngên kesûkarê girtî û windabûyên Sûriyeyê me de dişopand, ewan behsê dikir ku em tenê dizanin ku ev kesê me nemaye, di jiyan de nemaye, bes em daxwaza rûfatên kesûkarê xwe dikin dilbixwîn. Gelekî spas Dilxwaz Mihemed ji Şamê.